Bîranîna her çar hevalên şehîd, em tevahî hevalan dawet dikin deqakê rêzgirtin. Hîro 23 meha Hezêranê berî vê bi çar salan xelkê Kobanî di nava wan da Şehîd Zehra, Şehîd Hebûn û Yadê Emîne wekû dayikekî welatparêz û tevahî hevalên me û xelkê Kobanê haziretiyên ji bo bîranîna şehîdên komkujiya Kobanê dikirin. Ji ber ku di 25 Hezêranê de tevahî xelkê me jî zanê ji alî dewleta Tirk da çeteyên DAIŞê hatin birêxistinkirin û derbasî nava bajarê Kobanê hatin kirin û bi dehan û sedan zarokên me, zarokên di nava bêşîkê de, bav û kalên me, dayikên me yên bi temen mezin, xwişk û birayên me, bê ferq û cudahî, bê ku bêjin va zarok e, va mezin e, va biçûk e, va şorişger e, va şervan e, hedef girtin û bi sedan kes şehîd xistin. Va jî tê wateya ku bi rastî jî dijminê me dijminekî dîrokî ye. Çi derfet û îmkan têkevin dest, wê ti carî we derfetana ji destê xwe bernedê. Wê ferqeyê neke navbera zarok, mezin, biçûk, dayik, bav, wê vî gelî di qirkirinê re derbas kir. Şehîdên me yê ku haziretiya bîranînên şehîdên Kobanê dikirin, li ser kar xebatên xwe careke dinê bûne armanca dewleta Tirk. Di hemberî malekî gundê Helincê de ku dema ew dayika û ew hevalana derdora hev dirûniştibû, bi êrişekî wanî hovane ew heval şehîd xistin. Lê em dibêjin hetanî şehîdên me yên wekî Zehra û Hebûn û Leyla û Yadê Emîne û Jiyan û Arîn û Rêvan hene û Şîlan wê ti carî doza me bi bin nekeve. Ji ber ku vî gelî jî xwedî va şehîdan e. Va gela jî xwedî ew zarokên qehreman e ku canê xwe feda kirin ji bo ku em bi rûmet jiyan bikin. Hîro ji bo me jî wê cî serbilindî û serfîraziyê bê ku em xeta wan bijopînin, ku em li ser riya wan bin, ku em li keda wan xwedî derkevin, ku em keda ku wan hetanî ciyakî anî em berdewam bikin û em doza ku heyî em bi ser bixin. Madem wana ji bo civakekî exlaqî, polîtîk û jinekî azad tekoşîn da meşandin, hîro erk û berpirsiyariyê me tevahiyan e jî ku em wê xetê biparêzin û em riya wan berdewam bikin. Riya Zehrayan em berdewam bikin, riya Hebûnan em berdewam bikin, riya Leyla û Yadê Emîneyan em berdewam bikin. Her dayikekî me gerek welatparêz bê wekû dayika Emîne. Netewa demokratîk misoger bikin û rêber Apo azad bikin. Wî jî got ji bo me azadî û riya rast ji bo me xêz kir. Em dibên çawa rêber Apo riya azadî û riya tekoşînê ji bo me xêz kir, em ê jî hertim û hertim di nava tekoşînê de bin. Ev xebatê de ez pir girîng dît. Çimkî her tim me de tenê hevalên yê şehîd bêguman yanî nirxekî pir mezin in, pîranînê me re meriv xwedan derkeve, meriv servanan binirxîne. Ama hemû hevalên yê şoreş de cihê xwe girtin, her kesê civakî lê heye. Gor nêrîna min gerek her kes jî bê naskirin. Her kes ji bo wê dîrokê bê naskirin. Vê çiya de. Pir şehîdê me hene, hezar şehîdê me hene. Ama hinek. Desthilatdariya dewleta Tirk û akp û MHP were şikandin em ê têbikoşin. Hevrêyên me Zehra, Hebûn û Dayika Emîne pêşengên têkoşîna jinê bûn. Li dijî dijminê mitînger, qirker, têkoşiyan, hebûn û jiyana xwe dan vê têkoşînê. Ji kêliya ku tevlî nava refên jinên azadiyê bûn heta şehadetê her tim têkoşiyan. Eşkere ye ku di vê êrîşê de hedefa esasî têkoşîna azadiya jin bû. Dewleta Tirk û desthilatdariya akp, MHP bi van êrîşan li ser pêşengên têkoşîna azadiya jin hewl didin ku DAIŞ'ê rizgar bikin. Jin jiyan azadî. Yek xuşî were meydan birayê. Yek xuşî were meydan birayê. دڕندەی بەدخوو جەلادی سەر شێت بۆ خوێنڕشتنی مللەت کەوتە پیاوێ. دیسان ڕەنگین بوو چنگی گڵاوی بە خوێنی پاکی خەڵکی. Ji bo tevahî malbatê şehîda berxwedan û tekoşîna gehatiye kirin, berxwedana li Kobanê dihat kirin, bi berxwedana Kobanê dest bi şoreşa Rojava hat kirin û cirûska wê nehat pêxistin û serkeftina şoreşa Rojava jî wê bi berxwedan û tekoşîna qehreman û lehengê Kobanê wê bi dawî bibe. Bi rastî berxwedana li Kobanê dihat kirin bû mînak li ser asta cîhanî û dîrokek bi tîpê zêrîn hat nivîsandin. Berxwedana Arî Mîrkan, berxwedana Avesta Xabûr, berxwedana Barîn Kobanê, berxwedana Şîlan Kobanê û bi deha bi seda hevalê mînaka wa berxwedan û lehengiya Leyla Agirî tekoşîna tê dihat kirin. Êrîşa giha ser Kobanê, êrîşekî ew karin bêjin êrîşa şerê siyemîn didibe dihat meşandin wê ev gel li ser piya be û qet û qet.